Dudu. Civaka neteweyî ya homojen a dewleta netewe. Çima welatiyê heman tîp? Di xwezaya civakî de têra xwe pircure û rewşên têkel hene ango dewlemendiyeke çandî ya xurt heye. Wê wextê em çima vê dewlemendiyê veguherînin welatiyên mîna tenekeyên hundirê wan vala û deng derdixînin? Eşkere ye ku welatîbûna modernîteyê derbasbûna ji koletiya taybet ber bi koletiya dewletê ve îfade dike. Artêşa koleyên modern ên bi vê tîpê nebe kapîtalîzm nikare karê bike. Tevî ezmûnên pîrozkirinê hemûyan rastiya di cewherê welatbûnê de avakirina hilberîneya karê ango koletiya modern heye. Pêkanîna civaka neteweyî ya homojen ku ji aliyê ti rejîma fîrewnî ve xeyala wê jî nehatiye kirin berhemê projeya muhendîstiya civakî ye. Şêweyê civaka herî li hev çêkirî ye. Ummetên pêxemberan jî ev çend yekcure nebûn. Muhendisiya civakî bi xwe ji xwedatiya herî xedar wêdetir maneyeke din îfade nake. Çavkaniya xwe xwedayê Eflatûn, Demiurg, ango xwedayê mîmar e. Tevî ew çend pozîtîvîzma xwe civaka dewleta netewe hûnandin û lihevçêkirineke metafizîk a pûç û serreserre ye. Civakên bi vî rengî tune ne. Bêne çêkirin jî timî mehkûmî xirabûnê ne. Civaka dewleta netewe di dema faşîzmê de dikeve dema xwe ya herî stewiyayî ango dibe civaka şerker û bi vî awayî dibe duyemîn civaka herî mezin a pirsgirêkan. Civaka şerker ew civak e ku pirsgirêkên herî hov ango qirkirina etnîk û qirkirina civakan diafirîne.